Piştî ku Rûsiyê mijara vegera penaberên Sûriyê vekir û bang li welatên mêvandar kir ku alîkariyê di wê gavê de bikin, welatê Lubnan û Urdunê gelek razî bûn ji wê biryarê û dest bi gavên giring kirin. Welatê Bolendayê eşkere kir ku biryar e ew perê vegerandina 100 malbatên penaber li Lubnanê ji bo Sûriyê bidin. Di hevdîtinekê de li Lubnanê, her yek ji Wezîrê Derve yê Lubnanê Cubran Basîl û Cîgirê Wezîrê Derve yê Bolendayê Andrzej Babirîz û Rêveberê Îstixbaratên Derve Piotr Krozîskî her du alî rêkeftin li ser berdewamiya welatê Bolendayê di alîkariya Lubnanê de ku yek ji wan alîkariyan perê vegerandina 100 malbatên Sûriyê ye ji bo Sûriyê. Serokê Lubnanê Îmad Mîşêl Ewn û Serokê Yekîtiya Swîsrayê Alan Bêrsî rêkeftin li ser pêwîstiya aktîvkirina pêwendiyên dualî li gor birjewendiya her du welatan ku Ewn tekezî li ser helwêsta Lubnanê di pêwîstiya vegerandina penaberên Sûriyê ji bo deverên aram li welatê wan kir û daxwaz ji hevşanê xwe yê Swîsrayê kir ku welatê wî li gel wan raweste di vê gavê de û girê nede bi çareseriya siyasî ya ku wê demek dirêj bistîne ta bi cih bibe. Wezîrê Derveyê Welatê Urdunê Eymen Sefedî di hevdîtinekê de li gel Komîsyarê Bilind yê Netewên Yekgirtî ji bo Karûbarên Penaberan Filippo Grandi li Emmana paytexta Urdunê eşkere kir ku welatê wî li gel vegera penabera ye bi razîbûna wan û hemû alî vexwendin ji bo alîkar bin di pêkanîna wê yekê de. Rûsiyê mijara vegera penaberên Sûriyê vekir û bang li welatên mêvandar kir ku alîkariyê di wê gavê de bikin. Lê welatên herî razîbûna xwe li ser vê biryarê diyar kirin welatên Lubnan û Urdunê bûn. Niha jî bi gavên giring radibin ji bo bicihkirina wê yekê.